Niha em bajarê Qamişlo ne, doh bi şev kerwanê alîkariya xelkê me nî Kerkûk gihişt destê me Heyva Sorî Kurd. Em gelekî spasiya wan dikin, destê wan xweş be. Wekî din jî em spasiya hemî gelê xwe nî Herêma Başûrê Kurdistanê dikin. Bi kampanyê xwe, bi gelê xwe giştî cihê şahnaziyê yî ev sekna wan a. Em gelekî spasiya wan dikin. Niha ev alîkarî em li Qamişlo datînin. Em vê alîkariyê li gelê xwe nî Efrînê ê ku koçber bû herêmê bû, gelê Hesekê, gelê Serê Kaniyê ku di kampa de bû koçberî vê herêmê bû. Em gelekî spasiya wan dikin, alîkariya wan ji bo me gelekî bi wate ye. Em taybet xelkê Kerkûkê û kampanya wan em destxweşî li wan dikin û ji wan dibêjin sekna we li kêleka me hêz bû, bi rûmet bû. Spas ji bo we. Kurdî.